Bi navê Xwedê mezin û dilovan guhdarên rêzdar silavên Xwedê li ser hingû bin xweşhal û bextewerîn xelek û dîj bernamê rehêl geştîne wên rêzdar. Rêzdaran vê xelekê ji de dê dirêje bêderê xeleka çûyî bîtin ya bernamê rehêl ku vê carê ji hel ser wê yekê de rastîn di wextê koronayê de xwendin çawa bi rê ve çû û karîgeriya koronayê li ser xwendinê û qutabî û astê zanistî li Herêma Kurdistanê bi giştî. Digel zor berêz Doktor Mehdî Hisên digel me de ye doktor pispor e li barê derûnzanî de û her dîsa mamosteyê zanko ye. Doktor spas digel me de. Gelek spas. Berhevî. Guhdar Rêzdar vê carêş li ser wê yekê de rastîn ew biryar û raspardin ji aliyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Wezareta Xwendina Bilind û Wezareta Perwerdê hatine derkirin mawê koronayê de çend kar tê kirin li xwendinê û qutabiyan hatiye kirin. Ev xwendina piçir piçir an ku bijî her maweyekê dest bi xwendinê dikir maweyek bûye online çend kar tê kirin li xwendina qutabî de hête kirin. Çareserî bo evê yekê çi ba hat ba kirin baştir bî karîgerî û karîgeriyên nerênî û erênî li vî maweyê de hebîne yan ne. Em di evan pisyara û çendîn pisyarê xwe dest pê keyin û dê arasteyê mêvanê xwe keyin. Doktor dubare spas digel me de berhevî. Gelek spas. Doktor mawê koronayê de mawê çûyî de çendîn biryar hatine derkirin. Bijîn ev biryare çend masleheta anku berjewendiya qutabî û xwendinê de bî anku bil'eksê wê çendî jî. Belê bi navê Xwedê mezin dilovan gelek spas bo desteyê de spas bo karmend û bîner û bîserê dengê peyam. Rebbil Alemîn şa tawfîqa me xirab det bo karê xêrê piştbitirşên xizmeta xwe dewr û berê xwe bigeyn. Taban ew biryar û rasparde û ew qeraratê ku derçûyît et fetra et teqrîben mişên bêjî nêzîk ev e du sal et koronayê de yanî karîgeriyeka rastewxwe û narastewxwe ya mubaşir û xêr mubaşir ser telebeyê hebîye, ser qutabî şêweyê giştî hebîye hemû qonaxê xwendinê de hel baxçe sava gemşên bêjîn heta ku zankoya de peymangeha de karîgeriyeka rastewxwe hebîye ya narastewxwe jî hebîye ke qutabî nezaniye yan ku yanî yê pê muttelî nebîye çi sîstemê yê wazih yê berdestê û nebîne ku dê kengî xwendin hebît û kengî nabît, kengî işte qutabxanê, kengî naşit û ev biryarê têne dan berî wext meselen yanî ez şêm bêjim diristî yan ku bi şêwazekê baş û tendurist nehatbîne gelalekirin, şilûvekirin, taybet pisyara ew xelkê pispor yê xelkê îxtîsas kem çi bikeyn çi nekeyn bo di zemenê koronayê de berhindê ev karîgeriye hem ser xwendinê û zanistê hem ser layanê perwerdeyî ke kêmtir niye layanê zanistî û pêştir e û hem ser layanê derûnê qutabî yanî ke neyê asûde neyê mirtah û nizanin ku dê musteqbel û mesrî ev xir karîgerî hebîn ser talebey va dergeha xirab e. Belê. Baş e doktor em şên bêjin çi karîgeriyet îcabî an ku yê baş bi qutabî xwendinê hebîne ji maweyê de? Bel ev xwe yanî ku xwendin çi karê ez nabînim ku yê îcabî çunku xwendin ew xwendin e ku talebe bişte ser kursiya rûn de xwarê û beramberê mamostayê ev e ya yanî wekû xwendin çi îcabî ne belam eger em bêjin bi şêweyekî giştî teban ku zirûfê tu tên hemû hikûmetê dinyayê neçar in hindek rêka bigirine ber belam kî rêk kêmtirîn zerer e ya ya hem ya metirsî ser ruha hewlatî wekû qutabiyek em behs bikin û hem ya metirsî ser xwendin û perwerda vi qutabiyê yanî ema ku em bêjin çi layanê îcabî hebîne çi layanê baş hebîne bo rexê perwerdê ez nabînim çi layanê baş hebin bo layanê perwerdê û xwendinê çunku perwerde û xwendina telebe bişte qutabxanê û xwe hazir bît gelek gelek ferq e ew telebe kel mal bît û taybet mesela em ger behsê gel welatê xwe bikin em nek wek welatekî pêşkeftî ne ev online û ev bernamîca elektronîk ke çendî sala nav me de hebît yan ku me ew yanî şarezayê tê de hebît yan ku ew xelkê me yan ku qutabiyên me bişin bişine ser û îstîfadê lê bikin. Berhindê wekû layanê xwendinê çi îcabî ez nabînim. Belê. Doktor rûyê perwerdeyî ve yanî van cûre biryara çend kar tê kirin li qutabî kiriye? Bêguman yanî yanî qutabxane medrese wê ji hel baxçe sava heta ji te zankoyê qonaxa duyê em şin bêjin yan ku qutabxana duyê piştî qutabxana êkê keldayê baba xelas bît û tê dergehê xwendinê qutî tu tê te. Xwendinê de hel baxçê sava heta de zankoyê ev e qonaxa duya perwerdeyê ye. Ez şêm bêjim hêşta perwerde di vê re de bi taybet bi ser de em em tê de jîn. Perwerde pitir qutabxanê dewrê xwe giring e heta perwerda mal. Çunku heta li malê di me ji mixabinî ve bêjim qutabî hind gel dayê baba najît hindî ku gel xurfa xwe de bi tenê dijît û yan ku meselen ser evan tiştê elektronatê cora û cor bijît. Ber hindê qutabxane vê geve şêm bêjim sekterê serekî ye bulanê perwerdeyê. Wê caxtê şilejan û piçir piçir dikevîte nav sîstemê qutabxanê de bêguman zerera ewilî bijil ya zanistî yanî berî ya zanistî zerer û ziyaneke perwerdeyî ye. Piştîngî zerer û ziyana ya ilmî ya zanistî û ya zanîn zanînê digete talebeyê. Hoca doktor zor cara mesele mawê çûyê de etnayê xwendinê de zor cara mesele heyvekê heyv û nîva 40 roja 20 roja xwendin ya dest pê kirî dîsa ya çû ev careke dîke rastî ye yanî xwendineke piçir piçir em şên bêjin di vê maweyê de ya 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 rêveçûyî. Karîgerî ev cûre xwendinê li ser qutabî û her dîsan ser mamostaya ser zanistî ev ê çend karîgerî li ser van tişta heye? Taban karîgeriyek ku ma amaje bikirê ya rastaxwe başira ser hemû layanê yê talebeyê mamoste ve ne bes ser layanê perwerdeyê xwendinê heta ser layanê derûnê mamoste ser layanê derûnê qutabî yani rexekê ve ew tirsi lerza korona rexekê dî ve nizanît ku çi berçav rûnek niye kengî dest biket û heta eva ku biryara onlineê yani hel hel ku destpêkê de gelek dê hisêb bît û hisêb nebe wextê dewam vet bêwej de bijîn hisêb nî ama dêng û xwendî daxil niye bo imtihanê û heta dê xir taban ne qutabî û ne mamostaş çi sîstemê di berçav rûniyê di berçav nebîn ber hindê karîgeriya wê ya rastewxwe bî nek bes ser layanê perwerdeyê û layanê zanistê heta ser layanê derûnî heta ser layanê bijêwî jiyanî çunku halatê tu da pitir bi taybet em şên bêjîn layanê mamosta çunku mamosta di vêre de em şên bêjîn sadê not û pênc û not û şeş ev mamostayê dewam dikin xirxudan xêzan dan heta layanê bijêwî jiyanê rojane ke me dît heta mûçeş şêwazekê tendurist neta te dabeş kirin. Ev ji layanek bî ku tesîr li naxê mamostayê, tesîr li xêzana mamostayê, bi hindê mamostaş yanî wekû em şên bêjîn ber berzebînek hebî yanî yanî şileyek hebî ku Doktor çi bedîlê dîke hebîn meselê ku ev cûre xwendine bi rê ve neçûba yanî bo nimûne bedîlekê nacihtir heba. Taban yani hêk wek mamosta û ev çend got çi car meselê gel cihet û peywendîdar jî behs kiriye. Taban me ihtimala car çûj me amaje pêk bît. Wekû yeketî mamostan ke ke rêx take rêxirawa yeketî mamostan seranserê Kurdistanê taban projê xwe hebîye et wextê koronayê de û çend ev proje yani pêşkeş kirine bo her du wezaret xwendinê bala û bi wezareta perwerdê ke vê xwendin hûn rêve biçit û daimen daimen me terkî sevê hindê kiriye. Hindî ku delîva mecal hebît îlla vêt ev qutabîye seredana qutabxanê biket. Ber hindê me ev proje ku dayn me dawa hindê kirî ku hindî koronaya xetar bît bes çi nebît vêt xutbe her çi nebît lay kêmî veke sê roja ji amade nebît bişet rojek yan du roj yanî her vêt kêmî kêmî rojekê biçît mamostayê bibînît û ji her grûpekê mesela em şaxaz taybet ev medresê ku yê daxilê mezin çû gelek medresê gonda me gondê te îhtîmala pêwîstî vê hindê nem asan dergî qutabxana bide girtin. Çunku qutabî kêm in, şên qutabî dûrêk rast in û rênmayê rênmayê saxlemiyê cêbecê bikin. Çunku jiyan narawestît. Yani me dît mesela bidayetê me korona welê kir û nûkeş her ew korona ye her çinde xefîftir biye asantir biye belam her jiyana rê veçît. Yani bu alemê xiraş kira bî ku divêt rabên bes ew tirs û qeleq û dilrawikiya destpêkê dirêz bî li cîhanê de bi rastî ez dibînim ku me tirsî ser heta jiyana gelek hawelat yani gelek menaa û onka yani bergiriya leşî ya însan hate xwarê çunku nearamî û nerehetî û dilerawikî û qeleqa însan e. Rast e korona meselê karîgeriyeke rast e xwe kire ser hemî astên jiyanê de. Bes vi cûre xwendin bête xwendin bo nimûne li welatekekî Kurdistanê yani karîgeriya hinda mezin yekî koronayê mesela wextê korona hat û ev cûre xwendine bête xwendin. Yani ev derencamê evan sala çendîn salê dîke meselê karîgerî li ser qutabî û astê zanistî hebîtin. Belê. Bêguman ji ev korona yani me yani me her daiman ev proje me biye ku vê qutabî çendî hebît bes vê seredana qutabxanê bikin. Em şên qutab qutabxanê bikeyne du dewamî bikeyne sê dewamî bikeyne çar dewamî. Yani heta axir proje me gotê her çi nebî lay kêmî ve vê qutabî rojekê bişît mamosta bînî dabşêt ew erk û wacibêt ku ev şêwazê elektronî wel digirît el mal. Mamosta şêt ew roja ku dibînît wa erkî wacîbata pê biket da telebe çunku qutabiyê me mixabinî ve dibêjim ne malê me îhtîmal e û ne qutabî bi xwe bi xweş hin negeşîne wa astik ku biçîn û yani geleka meselen dibînî di telefonê meselen an iPodê an laptopê de daniye berê zaroke dî çi xwe biçekî dî ve mijûl ke naşe ser dersê. Berhindê bes eger rojekê şu qutabxane berhindê axir proje me ji ku me daya wezaretê me her evet dakokî lê kir ku eger rojekê her çi ne bi rojekê biçîn. Yani mesela bunu min medresê mezin bila qutabî şeş dewam bin. Yani her rojê hindek qutabî şine dewam. Bes çiye ev qutabiye bila jimarakê mesela bo numune polekê sîh talebene bila bêde sê weş be. Yani sê roja da biçin her 10 talebe rojekê biçin. Da ev 10 talebe dûrek rastin û da hem metirsî ser wan nebît û rênmayê tenduristî cêbecê bikene ku wezareta tenduristî derê xistî û hem bes ev qutabiyek gelek muhîm wextê çota mamosta dît mamosta ew erkê elektronî bihatiye kirin dê mutabeyê talebe dê vêre mulzem bît bişte ser elektronî bîn belam em bibêjin here mal û online e û ya hindê yani talebe her berî wext û sala berî giş tecrîbe hebî ku dê exîrê veş bijnê ewa online ku şêwazê elektronî hatiye wergirtin daxil niye bo imtihanê. Ew ji giring wernegirtiye. Welê şo taban giring wernegirtiye. Yani me gelek telasê dibêjin me em her çîne se xwendina elektronî netîce her daxil nabîn. Û eyn netîce ji welê hat me bi xwe peymangeh ew dixwandîn mamosta gotî emrê hatiye ve daxil niye bo ezmûnê. Hin talebe her her tecrîba sala berê giş ev tecrîbe hebî û ev ew dî hebî ku daxil nabî ber hindê eveş êkil we hokara bî hokara bî ku talebe bi xwe sistî bişte ser eger eger xwe zewqê nişe. Yani doktor dibêjî mesela hikûmet û wezaret xwe êkil êkil hokare ne ku ev sala xwendin vi şiklê bi serûberî rêve çû. Ma hokarê serekî wê êkî wê exîrî hikûmet ev şêwazekî çî kabîne û digel wezareta perwerdê yani ew in biryara derdixin. Weya wezareta tenduristî yani saxlemê belam û ew ku biryar bû xwendinê balayan ku bû perwerdê wezareta derdixî. Berhindê rastî me li wextê xwe daş gelek gelek ev Doktor çi hat bakirin yani şînavan biryarên siqet hatine derê xistin çi hat bakirin ku ku xwendinîş wekî bêjim zaravê xwe bêjim hinde bê serûber nebîtin hinde nekevîtin hinde texîr nebîtin yani ev rûke di germa havînê de lewane zor medresa fênkerewek nebîtin. Belê. Taban çi bête kirin daimen haletê tu da zora muhim e istişare wergirtin. Heta fermuda peygamber sallam got bêjît Belê. maxaba men istişare. Doktor Ehlê Bure, iqtisad belê. gel êket ya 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 mamostayan istişare hate kirin. İstişare çi tiştê me nehate wergirtin. Ez şêm bêjim ew proje me de Yani tenê axaftina wezaretê bes axiftin biye dersekê biye. ema ew proje me teqdîm kirî ez dubare şikem ve çi cara em gel hindê nebîne ku dergeh medrese ekser xirbê te qepat kirin. Em daimen proje me ew biye proje me ewlê ew biye dewam bibîte sê bi sê. Sê roj bi sê roj çun korona esas bû. Wextê korona şedîd bî dewam dê vebît û nabît. Me her daimen proje me diyê ku dîsa bîte eger çi nebî me du roj danan. Dûma exîrî me nivîsî eger du roj nebît lay kêm bibe û çi çareyî ne rojekê talebe biçî daxilî medresê bît. Çünkü em di dubare kin ve em ne li welatekê hotivên ku talebê me biçîte barê zanistî bigerêt. Em herêk wextê vê mobaylê, vê iPodê, vê cihaz elektronîk deyne ev zarokê xwe çî sêdiye mijûl bît. Mixabinî ve dibêjim çünkü ev roşenbîriye, ev huşyarkirineve me bû xelkê xwe welatê xwe durist nekiriye ku ev cihaze faydê wê zortir e xirabiyê belam xirabiyê wê jî têdayî û zor e metirsiye. Tecrübeyê kêş bî lewana gelek bijîn ya nacihniye Belê taban tecrübeyekî yani welatê da ku Yabanya ku Amerîka ev xwendina elektronî her ya berdewam e digel xwendinana rojane bes ew wekû me gotî hişyarkirineveka mezinan danê. Wextê talebe çû medresê û zanît ev madê ku tê tewelgirtin elektronî û daxile û dê imtihanê lê ket û dê bo ezmûnê ser ket taban dê naçar bît. Em eger bêjin sadê sadê ne bes talebe rêjeyeka geleka baş dê naçar bişît bixwîn. Bes eger bizanît ku ev e dîmayê daxil nabît bo imtihanê yan pisyar lê nahîne ve pisyarekê sanayê lê an dê medrese vebîte ve diçin serê ewlî dest pê kene ve ew online xirê di muracae kene ve taban vêre talebe naşte ser xetê. Yani em nabêjin sadê sad bes ez çêm bêjim zorbeya here zorê talebe hemû qonaxê xwe dizan ku da ke geşte mustewayekê bilind me dîtin yani eger iltizama xiyabata û dereceşkanê û roja. Rojane û lêpirsînewe neba talebe nedate ser xetê. Yani eger pa tu çi dibêje eger bo talebekî meselen bo nimûne bineret yan bo talebekî meselen navincî muraqebe zor e Baş e doktor ev ev cûre xwendina ev sala hatiye birêvebirin yani xwendina ji piçar piçar wextekê çû medresê wextekê ne tu nabînî çend salet bê dê ji dê karîgerî li ser qutabî û qutabxanê û mamostayê ji dê hebîtin. Bêguman evê gavê ew qutabî par qonaxa Êkê hatiye duyê, duyê çûye sê, sê çûye çarê. Hev ev sala de mamosta ev mianete me dîtin. Hemû qonaxa de zankoyê bigire were xwarê yan xwarê her heta ser xir eve me dîtin. Eve her nûke. Sal bo sal dê eve dest bike. Ji xas eve biye du sal. Yani qutabî vê gavê çûye qonaxa sê yan qonaxa sê çûye qonaxa pêncê. Em me hayl mamostayê bineret bî seydo nizan navê xwe binivîsî. Her ev xwe esasen mistewê me yê zanistiyê lawaz bî. Eve şat wekû dibêjin her zortir şêlûbêltir kir. Hev xwe ya şilûvil bî, şilûbiltir kir û xirabtir lê hat. Berhindê ev karîgeriye dîtina min em mihtacî çendîn salayî ne, ne salekî du, em mihtacî pênc şeş salayî ne bila kêmî ve xwendineka ya ya mezbûta ku dibêjin yan ku ya rêxistineka baş û ya ya cidî bête kirin heta em şên tewîza ve her du salê çûyî ka dê keyne veşanê her dê karîgerî min hem layanê zanistî wekû xwendin û vexwendin û zanist û ilim hem layanê heta perwerdeyî ji ve wextê ev qutabîye temenê wê şeş sal çûye qutabxanê nûke temenê wê heşt sale çûye qonaxa sêyê yan meselen qonaxa sêyê bî çûye qonaxa pênc taban ev gel wê lazime layanê perwerdeyî ji bilind bî layanê perwerdeyê rêzgirtine Ça teamulê ket heta nivîsîn yani ez gelek jî dibêjim yani yani nûke min bixwe ku mamosta min biryara de bi salê dibêt her cih ez dewamê lê bikim her kulya bît û her zankoya bît û her peymangeh bît ez mecbûr im dersa ewilî bo talebê behs kem dê çawa xwînî yani qenaeta ku heta nûke qenaet me me hebî ku talebê me şêwazê xwendinê nizanît bixwîn belam sedê sed ev me dirist bî talebê me ew dixwînît îş Şêwazê wê xwendin dirist nî. Em mecbûr în bên dersekê bes bo talebê şereke dî çi şêwazê xwendinê her her ku desta wê de kitêbê yan ku berî wî ser kitêbê ji cil û bergê wî bigire, xwarinê bigire, ew cêlê dixwînî, nivistinê ev e yanî ku taybet saet kêne ew saetê ku baş bo xwendinê wa saetê wê nivistê yan yê le'bê diket û ew saetê ku dirist e bo larîkirinê û le'bê û nivistinê yê wa saeta dixwînî. Yanî pêçewanê ev e. No, no çi bît. Eger tu talebê xwendinê vê tu saetet xwendinê bixwînê. Eger qutabiyê xwendine vê cilûbergê xwendinê heta cilûberek xwarin û vexwarin. Îden em naçarîn ez gelek ji me mamosta heta evê mesela zankoyê yê peymangeha evê ku em cê li dewamê dikin em mecbûr ya duyê em bên vi talebê fêr bikin dê çawa nivîsî. Yani heta qutabiyê zankoyê me yani hindek defter têne berê me serê me sor bîn eva talebê zankoyê ye. Eva xir karîgeriyeke hem perwerdê hem ya zanistî. Baş. Baş eger tu ilmiyen yê lawazî, baş e tu bû layanê layanê mesela perwerdê tu nizanî rêxistina wereqê xwe xwendinê bike. Dibînî sê sal çar salê cewab de sê lapera de xiret binêk ranivîsî deftera û çar pênc laperê spî betal in. Baş e doktor em ê ser hindê. Yani mawê korona de me dît zor cara meselê bazar yê vekirî bûye xwendingeh ya dayê xistî bûye. Cihê geşt û guzariyê vekirî bîne xwendingeh ya dayê xistî bûye. Ekî bêje cejn û bonê dîtir hebîne bes xwendingeh ya dayê xistî bûye. Em nabînin ev ji cûrekî bijî fêlxwekirinekê em wek welatî li vî welateyî de zor cara bêjin meselê xwendin girîngî pê nayê dedan. Ev jî êkil rêkên dîtir e ku xwendinê bihête bêqîmetkirin. Zor cara ev tête gotin nav qutabxana de ku nav mamostan de nav qutabiyan de. Yanî ev jî tu nabînî ekî bijî Bi hindê ku careke dîke xwendinê hêşta bêrêz bikin, qedrî nedene xwendinê. Ez bi dîtina xwe û û li vê mînberê jî bêjim înşallah ez xelat bim bes dîf têgeştina mirov ev hende sal e mirov kewa ku pisporekî derûnzanê ji vola tê de dijît yanî ev ev dîtina bo min dirust bî ku ev welatê me ne bes Kurdistan Iraqê bigire û ev welatê dûrga Erebî bigire ez şên bêjime te bi şêwazekî giştî welatê bisilmana. Yani yani şerekê cîhanî ye. Yani şerekê cîhanî ye ser va mileta. Çunku dîrasatê aşkira kirî. Ev cûre milete bi taybet ev ê ku li vê menteqê jîn ku bêjin Şerq el Ewsat. Yani xelkê wê zûr zûr pêstir e layanî eql û fikir ve çunku cew û ecwayê wê ferq in. Yani heta vê gavê jîngeha sariyê û germê tesîrê ser Mêşkê însanê dike tesîrê ser geşekirina binya însanê, cesteyê însanê dike. Berindê ev xelkê va menteqa ez ê geştiye ev fikreya bo min dirust bî ku ev e nek. Şerekê eve şerekê cîhanî ye ser vina û miletê. Sê tişta divêt navê miletê li va miletê cek li miletê me yê Kurd. Vêt sê tişta yani mehrûm bin ku sê tişt nav de lawaz bin. Êk birs. Vêt yê têr nebît. Çiku têr bît dê pêş kevît. Eku pêş keft evêt pêşkeftî dê paş kevin. Daimen eve qanûnê yê herba siyasî na ku ilm nefsi siyasî me hey daimen insanê bi quwet yani insanê lawaz bilakis biborin yani hes naket insanê bi quwet berwo da şol kin. Bo nimûne. Yani sulta xira masirê bajêrvaniyê mesela yan ku muhafazê yan ku qezayê yani ew müdürê am yan ku müdürê wehdê xirê hes naket müdürê tu yê far'i müdürê kehrebê müdürê şarewanî hes naket insanê bi quwet bin. Hes naket insanê bi quwet bin. Çünkü ev xwe lawaz e. Tabiatê mirova Tabiatê yani insan xas eger insanek vija berende ev dîna bû min dirust bî ku ev ne destê me de ev şerekî cîhanî ye ev millet divêt ne rabnebe. Çawa ne rabnebe ser sê sektera şol kin. Ya êkê birsî kirin. Her sehekê daima ev millet birsîne. Sera ra hindê ku her milletekê li van milleta nek hindî hawelatiyê dixwe. Hindî du cara ew hawelatiya berûbûmê heye. Vê gavê Iraqê bigire am, Kurdistanê bigire xas û her reva dewletê dewr û berê me taybetê bisilmana. Ew welatê ew tê da jî yani eger 20 milyon e warîdatê wa têra 60 milyon e. Warîdatê wa têra 60 milyon. Xwe hind bereket wê xistiye. Erdû bin erdû av û hemin rexara. Ev yek tiviya birsî bît. Du tiviya layanê perwerdeyî lawaz bît. Xwendin û perwerde tiviya lawaz bin. Yani ez yani dubare ev dîdna min e. Yani tiviya ev nev'a millete xwendin tê de lawaz bît. Neşên bêjnê tiviya xwendin nebît. Yani bişin va dergê medrese û mizgeft û cihê perwerdeyê û zanistî xirab bigirin. Çunku sistemekî alemî ye. Sistemekî cîhanî ye. İden pa neşên bigirin êk carî qufil keyn. Di çi lêkeyn vêt xwendin û perwerde nav de zeîf bît. Fakterê sê ew e vêt layanê yê ruhî, layanê yê pêkvejiyanê, layanê derûnî yê ruha însan e vêt hemû gavê musteqir nebît û hemû gavê bi tirs û lerz bît. Wêca layanê mesela dînî bigire, wêca çi bisilmanetî bît, çi mesîhiyet bît. Çunku ev xas diyanê di semawî vêt ev her sê layane et lawaz bin. Di ev millete daimen xwe ve mijîl bin, tapeser bin, neku dê wextê pêşkevin eger ev milletekî wekû me ez vê qenaetê me eger ev xwendina li welatê pêşkeftî hey û ev teknolojiya û ev alet û mekaînêt hey eger milletekî wekû me Kurd berdestê me bin û ev şer û meşakile nebin û ev wez'ê ku em tê de jîn ez wê qenaetê me ew sinetê nû ke bo xelkê derkevê cîhanê dewletek wekû Sîniyan Yabanê dê milletê me şêt cihêlê me dê şêt sinet başê çêket. Baş e doktor وقت me berev dumayekê ve çîtin bes ev biryar rastperdit hatine derêxistin mayê koronayê da yekî bijî wek doktorek pêşbîniya te çi ye an ku çawa pêşbînî dike ku ev cûre biryare kartêkirinê ez xwendina sala bihêt bikin destpêka xwendinê. Ev e rastî tirsek mirov dirust bît em bêjîn Xwedê neket neke ev korona welê hat bît ku kêrfê wê an ku cegê wê an ku bilindû nevîndiya wê ya destkerd bît ya destkerd bît her gav hez ken korona bilind bît her çinde hey me qenaet pê hey ku hey bes kêrfi bilindtir ken do hindek sekterêt ku pê wan pê xweş bigirin sekterêt mesela yê xas layanêt perwerdeyê çi wekû medrese çi wekû mizgeft çi wekû mesela ew rêxrawatêt ku şên perwerda komalgehe bikim şêwe giştî berhindê karîgeriya wê dê hebît û dê mînît yani ev ku ev du salê çû karîgeriya wê dê hebît eger çi koronaş nemînin. Yani ku mamoje bigire mihtacê çendîn salê dîne bilayekê me 6 7 salê dîne ev xwendineka çi rû pir heta em bişên yalla pîçek tewîza we du sala pê nebe. Berhindê rastî metirsî her ya hey û metirsî ez her dibînim û yani ez dibînim ku yani sala bêtîş em tîş û karasir çiku gel destpêka salê em quwet neçûne nav da û piçir hate kirin û hêz neçûne nav da qenaeta min hem talebê me ji dê wekû salê çûyî her du salê çûyî dê dest bi tembelê ket heta mamostayê me ji naçî bi diristî bû ser karê xwe ku plan çiku dibêjtê madem korona her mewcûd e ekîd dewam dê te girtin ekîd ev me xwend dê bite online ekîd yani her ev tecrîba rabirdû tal dê dê berçavê mamosta û talebeyê bît. Baş e zor spas doktor spas bo te digel me da beşdar bî. Spas. Belê guhdarên rêzdar spas bo zor berêz Doktor Mehdi Husên ku vê xelekê ji da gel me beşdar bî. Spasiyê dikin guhdarên rêzdar tanûke guhdar û bînerê bername me bîn. Ta xelekê dike bigehîne.